Behs hebûn, we çi got we, we çi got wan? Şanda me ne ji bo Rûsya tenê. Duh bû dîtina me bi Konsulê Rûsya an re. Biryara me ew e em karibin tiştê daxwazê Encûmenê Nerîna Kurdî tevayî di vê dema ku Sûrî re derbas dibe ya herî giringî bicihkirina mafê miletê Kurd di pêşerojê Sûriya de. Ew jî kesê ku îro xwe xwedî dibînin her pênc dewletê mezin ê ku di Meclis el Emin de û hêzin dîtirê timam. Biryara me ew e em hêzin Kurdistanî serekî bibînin, em kesin navdewletî ê Meclis el Emin û xeyrî wa jî bibînin. Niha jî me Rûsî dîtin. Me nerîna Encûmenê ji wa re got, Ême em ber pê didin, em dixwazin Kurd bi şandek bi serê xwe bê di Kongreyê Navdewletî yê got Sûriya li ser Sûriyayê bisekinî. Em wilo bawer in got Sûriyayek nû wê bê avakirin piştî Sûriya got Îtîfaqiya Sykes-Pîko çêkirî. Ew jî em xwedî ne ji wê nerîna Kurdî tevayî. Ya ku 23 heyva 11 2012 me bi hevdû re imza kirî bi Encûmena Gelê Rojava re, ewa ku îro jî em xwedî daxwazê yekîtiya miletê Kurd in, em xwedî bin ji qediya xwe re, ne em jevxistinê bikin û ne em dest deynine ser hêzne û em carek dîtirê rengê wan maresatê ku em dijî wê rabûne carek dîtirê li pêşiya me bê. Rûsî gelek pêşwaziyek germ kirin û gotin em kêfxweş in bi Encûmenê û têkiliyê Encûmenê û nerînê Encûmenê bi avakirina Sûriyek dîmoqratî ilmanî her kes tê de şehbê mafê xwe û di nav re jî em dawa Sûriyek federalî em dikin. Ewa jî got ev nerîn cihê qedirbihan e li cem me û wilo jî em dibînin ê me jî li Rûsya Rejîma me rejîmek federalî ye, 150 milet tê de ye, 80 kes herem tê de ne ê xwediyê qewmiyat e. Em me fêde ji vê nîzamê dîtiye, ji vê rejîmê. Û soz jî dan ino ê me em peywendiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî xurttir bikin bi Wezareta Xaricîya Derve ya Rûsî re. Mamosta, hûn ê ji ber çi seredana Stenbol û Rûsyayê bikin? Nefsa, yanî ev mesela eva ku em îro dibînin welew şerekî dijwar heye, astengayî gelek hene, lê her çareseriyek siyasî wê bibê, ne çareserkirinek leşkerî ji va pirsgirêka Sûrî re. Em tê de hazir bin, encûmen jî cihê qedr û qîmet e li cem kesê navdewletî. Em îro mijûl bin ku qediya miletê me careke dîtirê di vê firsa nû Ku tê ji Sûriya re miletê me tê de nebê behr bê. Em wilo daw dikin ku em jî wek ereb, wek êdî tirê, hiqûqê me di Sûriya demokratî federal de bê, em ê bigihênin xelkê timamî û em dawa piştgirtinê ji wa dikin û heta niha jî karê ku dibê cihê rihetiyê ye. Tenê mixabin hinek ji wana jî gelek nîşan didin çima û ne yek in wek kurd. Em di destê tevkariyê jî em dibêjin her wextî me ber pê nedaye. Em sîra'a kurdî ya tena herek kurdî çêbikin, em pê re ne yekîtiya miletê me, em vê jî ji wan re dibêjin. Belê. Ew me bên ser mijareke din, ev xwepêşandanê Encûmena Niştîmanî ya Kurd yên li Rojavayê Kurdistanê çêdibin ji ber çi ne? Ev xwepêşandanê ku çêdibin di demek dirêj de me ji PYD'ê re got, ji TEV-DEM'ê re got, êma em karibin yek bin berî ku em rêvebiriya ava bikin, em karibin yek bin berî ku em karê leşkerî bikin, em karibin yek bin Berî ku em karibin xelkê bibînin, em pevre bin. Mixabin yanî tevdam, PYD, guh neda vê meselê, ila xwest ji alîkî ve destê xwe deynê ser mesela û ber pê bidê. Leşker ya neçar, meselê ev rêbazin ê xwendinê zarokê biçûçikî emrê wa şeş sal û heft sal û heşt sal re mixabin û gelek tiştê dîtirê. Ev bû sebebek nerazîbûna xelkê. Belkî berî niha hinek bireder gotin, biryara encûmenê bi derketina xwe pêşindane. Erê, lê encûmenê berî wêna semînarê ku me bi xelkê re çêkirin, bi hezara xelkê ku hatin dîtin, xwepêşindan li hember encûmenê dikirin ino çima heta niha hûn dey nakin. Hûn in xwedî ji me re, hûn jî dey nakin. Wilo bê em ê karibin. Biryara wa bi derketina wana beriya encûmenê bû. Encûmen bi xelkê re disekinê, biryar ya xelkê ya milet e, netîca derd û êşê wan e û hêvîdar in di hedekî de bisekinê. Bisekinê ewa ku Kurd dîse yek bin, divê astengayiya ku Sûriya derbas bê û tê xwestin ku em tev xwedî bin ji qediya xwe re. Cihê mixabiniyê ye terefek bixwaze destê xwe deynê ser tişta û carek dî ev rengê ku dibê ev xwepêşindanê ku çêdibin xelk ji aciziya xwe belkî hinek dibêjin wela encûmen dixwaze milet bixê rehin ji va mesela re. Milet berî wêna raya xwe daye û qirara xwe daye û meşiye encûmen bi milet re ye îro. Mamoste PYD dibêje ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd dijî zimanê kurdî ye. Hez kim ku bersiva wan di riya şaşa ar kirin. Di wextekî pir ji salê ku 57 û virdewberî wê jî ji wextê ku Sûrî çêbûye, rêxistinên siyasî, rêxistinên civaka sivîl ê ehlî timamî ber pê dane xwedîtiya zimanê kurdî. Zimanê kurdî û bicihkirina wêne di destûrê Sûriya de. Ti roje heta di komika de, di civata de, civatê partîtiyê de zimanê kurdî dihate elmandin. Kesek ne dijî wê ye. Em îro di welatekî de ne navê wê ne Sûriye heta îro nîzamek terbewî heye. Îtîlaf el Wetenî ya ku îro hinek dersat dê ya opozisyonê û 123 dewlet îtîrafê pê dikin. Rêbazekê dersê dê zaroka ê dewleteke mu'teref pêş qîbel munezematê dwelî. Ev tiştê ku îro daketî û yanî meselê îdeolojî Ê partiyekê tê de ne mu'teref e ji qîbel kesekî. Ne mu'teref e ne ji qîbelê UNESCO ve, ne ji qîbelê UNICEF ve, ne ji qîbelê ti dewleta ve. Îro xeterek ser pêşerojî vê zarokê heye, yek, di, do, sê, pişt re ne mesela ziman e. Ziman bê di saetek di rojê de derveyî dewama wan e. Gelek hene yanî îro welatin hene bi zimanê îngilîzî, fransî dersa didin ji bo ku şehreza bibin, cîlê way tê. Ê me ne mewduê ziman e, em bi ziman re ne û bi rengê ku em karibin zimanê xwe lê neyê ji bîr kirin. Heta îro xelk timam do bû li Viyena dibêjin Sûriyek tevayî divê xelk timam yek bê û di Sûriya de ev mesail bi cih bibin. Ema li aliyê xwe tenê em pêşerojî zaroka ê emrê wa şeş sal û heft sal û heşt di bin navê wela rêbazek taybetî evna tadeke li zaroka û li cîl û li timamî Evna ne cihê rehetiyê ye, medar jî bi sebeb wê hatine girtin, zarok jî naçine medrese û ev me divegerênê nezanbûnê, ne me divegerênê esrê ilm. Mamoste, xwenîşandanên we bi awayekî aştiyane û bi destvalayî hûn diçin van xwepêşandanan dikin. Çima PYD êrişî xwepêşandanên we dike? Wê ber karê Encûmena Niştîmanî Kurdî ji wextê ku çêbûye 26 ê heyva diha ewa ku berê PYD jî Berî wêne heta bi çend rokî lazim bû di nav de ba xwe da alîkî. Her wiha me gotiye em ê karê siyasî aştiyane kin. Em beşek bûn ji şoreşa aştiyane di hundirwê Sûriya de heta wextê rejîm derdiket li pêşiya xwepêşindanê miletê Kurd li bajarê Kurda li Kobanê, li Efrînê, li Cezîrê her wextî sîngê wa vekirî bûn aştiyane karê xwe dikirin. Îro jî ev karê aştiyane ê ku Encûmena Niştîmanî Kurdî xwediyê wê wê berdewam bê tê de bi awayek aştiyane miletê me ne xwediyê gorajê dar li hember birayê xwe bisekinî û em dengê xwe digihêne hevalên peyeda wek partiyekê li cem me di harê de belkî her yekî rêke wî nerînek wî siyasî hebê em karibin destê xwe bixine destê hev fitnek kurdî çênebê. Di vê wextê ku tê xwestin em yek bin, ne em li hember hevdu em di yek ew terefê ku îro destê xwe dixwazê deynê ser tişta û bi serê xwe tişta bikê, em karibin bi hevdu re xwedî bin ji miletê xwe re di nav kesê derve û hundir û û hêzin Kurdistanî ku arîkariya miletê me bibin. Lê em ê wilo jî berdewam bin wek Encûmena Niştimanî Kurdî ku em nehêlin heta ji me tê fitnek çêbibê, em nehêlin ku sîraek Kurd û Kurd û bira û bira hevdu berê xwe bidine hevdu. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi piştgirtina hêzên Kurdistanî û em nefesa Kurdayetiyê em ê ber pê bidin ku evî dengê ku destê xwe hilênin ser muqedîratê xelkê, xelkê bi zorê nebin leşkeriya neçar, medrese neyêne girtin, mesailê milkê xelkê bi xelk xwedî bin ji wa re ev mesail bi rêk silmî û aştiyane çareser bibê. Belê birêz Fêsal Yûsif Emîndarê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd spas ku tu mîvanê ard bû. Spas ji we re.